Naxwe ev Quran ji bo çi hatiye? Litehkume beynen nasi bîma arakallah. Mesela ev Quran hatiye ne ji bo ti tiştî, ji bo ku tu bi vê Quranê di nava însana de hukum bikî, hukum, hukum, anayasa. Bîma arakallah, bi wa tiştê ku Xwedê şanî te kiriya, Xwedê Teala te elimandiye de ya Muhammed, Bi vê Quranê hukum bike, hukum. Weka ev telefona ku tu ji xwe re diçê dikirê, tu ji bo înterneta wê tu dikirê. Tu ji bo qemera wê tu dikirê. Tu ji bo wezîfa WhatsAppê, Facebookê, Messengerê, filanê, bêvanê bibînê. Ne wilo? Gava ez telefonekê bidime te, lê ez înternetê ji ber te bigirim. Ez WhatsAppê ji ber te bigirim, Wi-Fiya wê bigirim, kameraya wê bigirim. Tê bê ez ê çi ji vê telefonê kim yaw? Tê bê ev bi telefonê îşê min nabî ne wilo? Ha niha em Misliman di nav destê me hemûa de Quran heye, lê ev Quran ne anayasa ya. Nebûye hekem, wezîfa xwe nabînê. Xwe Teala dibêje Inna enzelna îleykel kitaba bil heqqî. Ev kîtab me digel heqiyê me ji te re şiyandiye. Yanî ev Quran tiştê tê de heq in, rast in. Ji bo çi me şiyandiye? Litehkume beynen nasi bîma arakallah. Deqena bi tişta ku Xwedê şanî te kirî ji te re gotî tu hukum bike. Hukum. Niha di nav dewletê Mislimana de mehkeme bi çi bi vê çêdibe na bi layiqliqê, bi demokrasiyê, bi komunîzmê, bi sosyalîzmiyê, bi qanûnê beşerî kes vê Quranê nake anayasa. Ê û vê Quranê wezîfa xwe nedît. Hema di mala te de bila sed Quran daliqandî bin. Feyda wê çi ye? Bila sed telefonê te ji vê hebin. Lê ku ez înternetê ji te bistênim, ez wê nekeve înternetê de. Ez înterneta wê xira kim. Ez bi înternet bila çênebe Googlê ji ber te bigirim. Kamera wê ji ber te bigirim, Wi-Fiya wê ji ber te bigirim. Tê çi yekê? Feyda wê nîna. Ev Quran jî di mala me hemûa de heye, di hemû dewletê Mislimanê de heye lê nebû anayasa. Piştî ku nebe anayasa wezîfa xwe betal kir. Me wê betal kiriye. Wela tekun lil xainîne xesîma. Ji însanê xaîn re yê ku ji vê Quranê re yî xaîn bê ji wa re nebe hevalbend, ser wa re newa, arî wa neke.